Xwazin rêka tilfizyona we re dengê xwe bigihînin. Întixab nehatine bat millet esas jê re nîne. Întixabat nê faşil in ji ber ku millet hemî ji derveyî welat e û xaleke giring li vê dirê heye divê em ameceyê pê bidin. Ji pêşiya fitrekî milletê bi hemlekî milletê milletê Kurd bi hemlekî rabî bi Cemandina tewaqîa ji bo xatirê dengê miletê Kurd bigihînin Umemul Muttehîde ji ber qediya Kurdî. Hevalên PYD Sulta Emrul Waqe wek dibêjin muleheqa wa kirin, bi'tîqal kirin, êşandin, nehiştin vî dengî ku em va tewaqîa bicemeyînin. Xwedê taybet taybetê Kurdî şerîeta yê tune ye. Taybet. Yanî ew şolê nizama Be'es e. Tişt ji mesreha Kurda tê tune ye. Û me vî dikin ji biraderên me re jî dev var şita berdin, dev siyaseta xwe jî çewt berdin û vegerin ser ya rast. Û em ker em mana em ke xortê Kurd em hemû derê em ne razî nî ji vê çitî. Ne xwişkê me û ne birayê me em ne razî nî vî îtîxabata û viya me kes ne li va Kurd çi viya me Kurdê muxlisî hebe. Hişk em ya xwe dikin ne li va întîxabata. Û du dê van întîxabata be. Xwedê ev întîxabat em dibînin întîxabatnê ne şer'î ne. Lê lê nû kes Kurdistanê de neme milet hemû ji derve ye îro. Û ev PYD dibêjin û me ev menatiqê Kurdî hemû me rêzgar kirine. Tab rêzgar kirine çawa întîxabatê me ji şe'b îro tê de dibin. Em dibînin tişteka xelet e û ne şer'î ye jî. Ez wek welatîkek Rojava emrê min va bû 57 sal min întîxabat dîtin ke lewn, Ke lewn min dîtin, ke nav min bihîst, welakin ta'ma wê me nedît. Ta'm me nedît. Ta'm çima me nedît? Ji ber ku netaic mehsûm bûn ji qîbelê nîzama diktatorî, welew hinek çûn şeklî wa terşîhat xwe direşihandin, bes netîce mehsûm bû, hevalê nîzamê derdiketin. Îro em dibînin Sûrî hatiye wêrankirin. Miletê wê haciriya. Ribek jê hatiye kuştin, bi sedê hezara hatiye kuştin, bi sedê hezara di hepsa de ye. Milet nemaye di Sûriyê de heta ku întîxabat çê bibin di eslê xwe de. Întîxabat ne şer'î ne û ez nabînim şer'î. Mixabin, mixabin yanî hinek jê sindoqa îro dideynin li Qamişlo, li Haritey, li li Kornêş, li devera dideynin û îro desthilatek li wê dê heye bi navê PYD'ê dibêjê ez desthilant im û nîzam tê de nîne û sindoqê xwe dideynê û îro em dibînin di televîzyona de Qiyadatê Kurdî xiyanetê bi wa ve dileziqên û ser dîwara darî çavê wa dideynin û dibêjin ev qiyadat xayin in û ev miletê li dû vê qiyadetê xayin e û îro em dibînin sindoqê nîzamê hişkere diçin întîxab din û kes eleqê xwe ji wan nayîne. Mixabin, mixabin ez dixwazim ku vê werine ser hişê xwe û vê bê hişiyê bes bikin û destê xwe bikin destê hevdû de û em şerê hevdû nekin îro em hacet e ku em destê xwe bikin destê hevdû de belkî em xwe rizgar bikin ji bin vê zulmê û vê tehdê û spasiya qenata Arkê dikim taybet. Bêguman ev ev hilbijartinên ku çêdibin li ser mesaheta 182 hezar kîlometr murebe ku hemû weylat û kuştin û talan li ser hatî kirin û divê divê derfeta giring û hestiyar de divê tewqîta ku îro wefdê Kurdî li Cunêvê wana ye hikûmeta Sûrî Beşar el Esed û li deverê îro tê tê de tê kirin ti rewatiya xwe nîne. Ti meşrûiyeta xwe nîne. Bes tenê ez karim bêjim îro îro roj her kurdekî welatparêz û niştîmanperwer bila neçe ser ji ber ser sindoqê întîxabata û dengê xwe nedê ji ber ku Beşar Esed rewatiya xwe nemaye û ji ber ku kuştin û talan û alemek penaber bûye û destûra îro diweliye jî wî rewatiya xwe nemaye. Ev xwe weke ku em kurd li Sûrî ne, em vê şerîetê ji binî qebûl nakin û ne cihê xwe de ne. Ji bo weke em dizanin 5 milyon penaber hene li dinyayê bûne penaber ji Kurdistana Rojava li Sûriya penaber bûne. Şerîet ji vê mintiliqê yekcar ne rast e. Û ya du em bi hêvî ne miletê me jî neçin ser sindoqa û hilbijartinê qebûl nekin û dengê xwe jî nedin. Ji bo ku însanekî weke Beşar el Esed ku di Sûrî timam xira kiriye ji Dêrikê heta bigihê Zorava û Şamê hemû devera û bajar xira bûne wê çawa şerîyeta vî însanî hebe wê min çawa dengê xwe bidin û çawa wê ev întîxabat çine serî û em bi hêvî ne rayê am timam dijî vê bisekine wek em dizanin niha cinên finekî nîzîk bû ew ji dixwazin van întîxabata bidine xuyakirin û va şerîyet mire ye lê bes ew ne şerî ye û em bi hêvî ne kes dengê xwe nedê we û ev raya min şexsî ye û raya bêjim çêkî kurd e kurdparêz bêjî.